Erê holî bû mesela kumgerîk bû bawanî xwe re qîzik û kurika me hev re dirîşt. Em zanin mal şeve reş bû kerebe tede bû. Çirê çornimre bû çirê qazaxê bû. Sobî tune bû mazot tune bû çaxê sobî qirşax bû. Yanî mesele Însanê zarî jî tiştek jê ve naxewîne. Însanê zarî dinê gişkî ew xwe ye. Însanê zarî kêf xweş e elet wî. Malxor velxor em dihatin radiketin. Dêkê me teebiya dişixuliya kar malê dikirin. Bavê me çû ji xwe re êvarê çû cû diniştin li odan. Em yek dera wara diçû em diqewitandin. Em zarî em diqewitandin yek dera wan diguherin. Zarî me ne cematan. Û xwazî ku em tîşkekî şor jî bûn em dişixuliyan ji bo xwe re dîkê xwe re em dişixuliyan me alîkarî wan dikir. Mektebê dîsa bavê min eneşandim. Ez diçûm ber dewîr. Bavê min eneşandim. Em çûm ber dewîr yanî emrê min dorê heft heyt salan bû em nê li vir bûn. Em çûn siftehî em neçûn mektebê lano em çûn serê konî. Em du salan sê sal serê konî man. Em hatin tarîxê wê jî bêjim 1958 bû. 1958 da bû. Em resmî hatin îcar em hatin îcar gundî xwe gundî me welêt me şîrê ne. Em hatin hevalê xwe me merê xwe dî. Em vê carê wan re şûre dikir kurmancî em erebî şûre dikir. Em li wê derê elimî erebî. Dê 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 em elimî kurmancî xwe me zimanê dayikê xwe winda nekir.